Li Herêma Kurdistanê di 24 demjimêrên borî de 26 kesên din bi korona canê xwe ji dest dan û zêdetirî 500 kesên din jî bi korona ketin. Her wiha hin rêkar û tedabîrên taybet bi xweparastinê ji vayrosa korona ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatin sivikkirin. Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê daxuyaniyek roja Înê belav kir û tê de ragihand ku di nava 24 demjimêrên borî de 535 kes li Herêma Kurdistanê bi vayrosa koronayê ketine û 26 kesan jî bi sedema korona li cihên cuda li herêmê canê xwe ji dest dan. Daxuyaniya Tenduristiya Herêma Kurdistanê tekezî li ser wê yekê jî kir ku di 24 demjimêrên borî de 326 kes ji koronayê baş bûne li cihên cuda li herêmê. Li gorî amarên dawiyên Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê ku heta niha 23,739 kes bi koronayê ketine. Her wiha 875 kesan jî canê xwe ji dest dane. Her wiha hejmara kesên ku ji koronayê baş bûne jî 13,650 kes in. Li aliyekî din Wezareta Tenduristiya Kurdistanê ragihand ku Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî spasnameyek arastî pizîşk û karmendên tenduristiyê kiriye yên ku xizmeta nexweşên koronayê dikin. Di nameya Mesrûr Barzanî de wiha hatiye, Ji ber ku hûn di rûbirûbûna nexweşiya koronayê de gelekî zehmetiyê dikêşin û diwestin û rola we bi cihanîna tedabîr û şîretên tenduristiyên ku bo berjewendiya giştî ya tenduristiya welatiyên Herêma Kurdistanê têne girtin û danîn. Em spasiya xwe arastî wan pizîşk û peristar û karmendên tenduristiyê dikin yên ku bi awayekî aktîf xizmetê dikin û bi awayekî mirovdostane xizmetguzariyên tenduristiyê pêşkêş dikin. Em hêviya serkeftinê ji wan re dixwazin, her sax û silamet bin. Di vî derbarî de Odeya Operasyona Parêzgeha Hewlêrê hejmarek biryarên nû derbarê çûn û hatina welatiyan derxistin. Di daxuyaniya Odeya Operasyona Parêzgeha Hewlêrê de hatiye, mizgeft li sînorê Parêzgeha Hewlêrê bi berçavgirtina rênmayên tenduristî û hin mercan hatin vekirin. Tevahiya dukan, bazar, mol û cihên xizmetguzariyê tên vekirin. Lê divê rênmayên tenduristî û rêkarên xweparastinê bi cih bînin û nabe tu kesek bê mask derbazî nava wan cihan bibe. Lê xwarin û kafeterya û cihên geştyariyê jî bi mercê bicêkirina rênmayên tenduristî û rêkarên xweparastinê ew jî tên vekirin û divê welatî maskan bi kar bînin û dûrketina civakî jî biparêzin. Her wiha di daxuyaniyê de hatiye divê welatiyên parêzgeha Hewlêrê maskan bi kar bînin Her kesekî pê mask ji mala xwe derkeve li gorî biryara Wezareta Navxwe tê sizadan, ew jî bi nerxê 20,000 dînaran. Merasîmên li ser goran, holên ahingan û dawetan wê girtî bimînin. Çûn û hatin di navbera parêzgeha Hewlêrê û parêzgehên din yên Herêma Kurdistanê û Iraqê ji bo rewşên pêwîst tê vekirin. Di dawiya daxuyaniyê de hatiye ku grûpên geştyar yên bi kom qedexe ye heta niha.